Ji xwe te anî ziman te got nêzî deh tablon heta ana min xêz kiriye. Em ê hinekî behsa van ji xwe çar tablo te anîne stûdyo. Em ê ya destpêkê li ser biaxivin heger derfet hebe ya yekem ew şêwazekî çawa te xêz kiriye? Ya min yekem ji xwe ev nakê dibêjinê de medrese tek'îbî ye. Yanî ino wecihê însan in bes ne waqeî ne. Yanî divabû ino tiştekî muxtelif hebe. Meselen weke mukeebata wa ye. Ev nakê mana wê gelek mirov di jiyana me de hene ino bi du wecihan e, bi du rengan e. Yanî li pêşiya yekî tiştekî dibêjin û piştî yekî. Bi karanîna renga bandor dike em bêjin. Alîk vekirî alîk tarî em bêjin. A. Ji bo ku xuyayî be ino meselen her yek. Rastiya wî. Tehdîdayê nake çawa tê. Baş e. Tabloya ew çi qesî dirêj kirî bi te re ava got anî ziman? Te em bêjin xêzkirina wê ya. Ez gelkî pê ve nemam yanî bêje teqrîba çar saeta wa de ra ino min xilas kiriye. Te bi dawî kir. Baş e ya kêlekê jî ji xwe teyrekî baz e. Teyreke a. Ew çi ye wata wê na? Tenê wilo dîmen em bêjin. Wateya wê nake ino meselen ji xwe teyr ino xuyayiya li ser azadiyê ino. Huriyeta xwe ne difirin û halo. Ji ber wilo ino min ev rismand ino temsîla azadiyê dike. Ev çi qeşe bi te dirêj kir zêwa vaya? Xwedê ez dibêjim ew jî teqrîba sê saeta wa. Sê saeta. A bes ne mutwasil bûn yanî ino. Baş. Ya kêlekê heger derfet hebe em bêjin. Ya kêlekê ji xwe xuyayiye ino keçeke kurd a şal li ser milê wê nake ya. Aram xuya dike bes bi nefsil weqt hêza wê nake jî heye yanî ino xuyayiya hêza wê heye. Yanî ew rengareng ew şala ku rengareng te dayê dê bêhtirî xwe wateyek an jî te ji dîmen girt em bêjin ev. Rastî min ne hemû ji dîmen girtiye yanî ino divabû hinek îxtîlafat tê de hebin. Rengê wê nake ji xwe min ji cem xwe ve deynana. Ino li gorî min dît bû xweşik bû jê re min li gorî wê nake deynana. Evana evê ku te xêz kirine em bêjin kirlîk in, zeytîn an çawa? Zeytîn e ev. Zeytîn bêtir. Ez bêhtirî xwe ez zeytî bi kar tînim. Yanî em bêjin ya ku bêtir dem dixwe bi te re kirlîk e an jî ê bêtirî xwe zeytî? Na kirlîk zû ziwa dibe. Yanî ino tu nikarî meselen tu lewhê bihêlê tu bêjî ez ê piştre berdewam kim. Ku te dest pê kir divê tu xilas jî kê ji ber zû ziwa dibe. Lê zeytî cirawê nake xweş e. Meselen ino tu berdewam nekê tu di roja dî werê berdewam kê ino tu dikarê meselen çêkê bikemilênê. Baş e. Heger a dijî hebê, derfet hebê em bikişînin. Ya dînakê ji xwe xuyayiye ino dayika raştiye zarokê xwe weke gelek dayikên ino meselen şer cem wanakê çêbûyî êş zarokê xwe li dora xwe kom dike. Ma ev ev ya çi ye? Ev waqeî an jî ev jî? Rastî ino ev nakê ne waqeî ye lê manayê nakê tê bi ser ya waqeî de. Ser ya waqeî de yanî wate heyî çend zarok ew hejmara zaroka jî an jî em bêjin. Na hejmara zaroka wateyê jê nîne rastî bes ino dayik û reşiyê zarokê xwe ew nakê wate jê hebû.